Baş e hey xwelî ser kurê xwelî serî şerîka bêpsiyê. Baş e çi navê dînemî tu ji hema navê min denî ser bêpsiyê. Ma ez tacir im, ez mesûl im, ez mihendiz im, ez miqawilê bêpsiyê me te navê min li ser dena dî xalika navê min ser rake. Şerm e te hetika me vir. Tu tu hinde nava denî ser vê bêpsiyê. Pisma wela Çi eve çi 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 eve çi hîl û hewale ne çi bîcatî û teşqele ne. Bextê xwe dika şerîka bêpsî xalo bes no bes navê min dêne xalo wela şerm e. Eve sed strîk bû min hatin hemî bêpsiya bêpsiya navê şivan bû min rê dikit. Rîsala bû min rê dikin tasîrê divê bêpsî bû min rê dikit. Wela fesaheta me çû xalo alem denga te alem denga denê ser vê qotika bêpsiyê. Çi teve çi qanîne derketî bêpsiyê çi eleqet navê min ve navê min çi eleqet bêpsiyê ve pismam. Kola li kî ve, şivan li kî ve. Xalo ez wê li Kerbela bi xwe şolê dikim. Xane li ber memela Bêbsiyê me. Te navê min dene di ser Bêbsiyê. Heke ji rasta wasa ez navê min bi dev te şirîn e. Dika min li dev xwe bide şolî. Ama min bike hostayê şerîka Bêbsiyê ez ê dev te şol kim. Belê wela made navê min li dev te şirîn e ma ez ê dev te şol kim. Bira ev ez ev şeve ji Kerbela dim rê û ez ê mala xwe. Eybe xalo şerme xudanê şerîkî bextê xwedê navê min ser rake bira. Şerme em şermê ji xwe dikin.